têkoşîn û berxwedana Rêber Apo re. Bi xebatê we, bi çalakiyên hevdem. Ev jinên ku tekoşîn kirin û xebat kirin ji bo jin bigên azadiya xwe, îro tenê ne bes îro tenê tekoşîna me berdewam e, tekoşînê me bi rojayî, bi saetayî û roj bi roj bilind dibin û ji xwe Bernamecê me xilas nabe, berdewam e heta dehê meha 12 ji ber ku dehê meha 12 wek hûn dizanin rojekî cîhanî ye ya yanî rojekî cîhanî hiqûqil însan e, mafên mirova ye. Li vê dekê jî em beyanek xîtamî derdixînin. Em teb'an em nabêjin em bes hemla xwe bi dawî dikin, ema tekoşîn û xebata me bilind dibin û her roj cem me tekoşîn û xebat e. Ji bo hemî jinên got binê şeref û namûsê tê kuştin em tekoşîna xwe bi dewam dikin û bilind dikin. Tim jina ya ku pêşengiya civakê dike, jina ku pêşeng bi tên îstihdafkirin ji alî milê dewleta Tirkî ya dagirker ya dagirker ku her roj jinên pêşengê me hedef digire û we qetil dike. Ji ber ji bo ku mesajekê bigihîne hemû jinên ku pêşengiya civakê dikin, her kesê ku serê xwe rake Wê mesîrê wa wek vê jina ku hat kuştin, bilekis tekoşîna me bilind dibe, azadiya jinê bêhtir em dixwazin û kar û xebatê me heta dawî heta ku jin bigê azadiya xwe. Azadî! Dewleta xwe, civaka xwe çêkirin. Wek got tu dibînî îro ji bo vê şermazarekirina tundiya li ser jinê, jinê Rojava bi temamî derketine li vê qadê kom bûne. Em tundiya li ser jinê em qebûl nakin wek jin. Jinê cîhanê tevdî îro piştgiriya hev dikin bi yek rihî, bi yek canî, bi destê hev girtine û derketine ji bo vê şideta li ser jinê bê rakirin. Em nema qebûl dikin. Em zilm û zorê, şidetê, tundiyê em nema qebûl dikin.